Rêveberiya Xweser a Herêma Feratê ji bo şopandina rewşa jiyanî ya koçberên Efrînê yên li Şehbayê dimînin hemleyeke serdanê li dar xist. Rêvebera Encumena Navçeya Fafînê Sewsen Ahmed ji Rojava TV re tekez kir ku armanca wan ji serdanê ew e ku bi koçberan re li ser hemû polîtîkeyên ku li dijî wan têne meşandin û rewşa niha ya herêmê nîqaş bikin. Her wiha destnîşan kir ku tevî zehmetiyên ku koçberên Efrînê dibînin jî lê berxwedana wan didome. Em niko bi hemlê ziyareto derketine li viderê li Fafînê. Hemlê me yî ziyareto jî çiqo sozi hene li viderê, çiqo portî hene, ehzab hene, gîm û şarêk in bi ma re. Ji her sozîkê di grûpê de em derdikevin di her sozîkê yek tê de heye şarêk e. Em darin nov gelê xwe. Em û gelê xwe vo rûdinin bi hevdu re por vedikin. Êşekê gelê me şarê li ser me tê tê ji destê dijmin pê tê. Bi her tiştekî dijmin bi me re şer dike, çi rejîm dibe, çi çete di Efrînê de dibin bi destê Tirkiyê. Şerê li ser me dibin, di hîsarê de dixwazin me bifetisînin. Dixwazin em dest ji korê xwe berdin, em dest ji rêvebiriyê xwe yê xweser berdin. Li wê manê de hîsarê ser me dimeşînin. Hîsarê wan jî bi mazotê ye, bi gazê ye, bi mewad xîzeiyê ye, bi derman e ê girîng ji civakê re.